Halleluya. Bawerî a ku her însanek îro di dêra de behsa wê dikin. Bawerî, pir pirs heye. Gelek mirov pirs dikin, ma te bawerî aniya? Bawerî yanî îman. Te bawerî aniya bi çi? Bi Mesîh. Gelek hene ê ku dibê rast e min bawerî aniya. Lê gelo ew baweriya ku behsa wê dikin jiyana we guhertiye? Kitêba Pîroz di riya wêna re em dibînin ku bawerî heye, baweriya ku tenê bi gotinê ye û baweriyek heye, baweriyeke rastî ye bi Xudan Îsa Mesîh e. Ew baweriya hanê jiyanê diguherîne. Baweriya jiyanê diguherîne. El-îman ellezî yuxeyyir el-heyat. Ev baweriya hanê îro Xuda dixwaze ji me re li ser wê bisekine. Pirsek heye an jî di sê pirs hene dibêje îro bawerî ji bo te çi ye? Hatina dêrê ye, xwendina kitêba pîroz e an jî tu derdikevê ternîmekê dibêjê an tu tiştekî di dêrê de dikê. Bawerî ji bo te çi ye? Bawerî ji bo te tenê qenaeteke ku te bi aqilê xwe girtiye. Bawerî ji bo te kîjan ji wan? Bawerî ji bo te ramanekî xwedayî ye, fikra lahûtî ye? Wele bawerî ji bo te nazariyeke felsefî ye? Çi ye ji bo te? Gotineke wilo hatiye gotin û ket serê te de an jî fikreke ku îro di dêrê de em her tim dubare dikin? Çi ye ji bo te bawerî? Tu bi kîjanê ji wana tu bawer dikî an jî ji bo te bawerî kîjan ji wa ye ku te jiyana xwe li ser wê ava kiriye? Bawerî ji bo te fikrek e, bawerî ji bo te hatina civînê ye, bawerî ji bo te qenaetek e an jî bawerî ji bo te xibretek e zindî yanî xibra hey ye. Ku te jiyanê, te ji Kitêba Pîroz, ji wan mirovê ku Kitêba Pîroz li ser wan dibêjî, te ji wan biriye. Xibreteke zindî ye ku jiyana te bi berdewamî diguherînî. Bawerî ji bo te ev e, lê ew ê ku di destpêkê de me gotin. Ji bo te çi ye bawerî? Gelek hene dibêjin te bawerî bi Mesîh aniye. Erê, çawa yanî? Ez derim dêrê. Ez dixwazim ji we re bêjim gelek mirov hene tên dêrê civîn bi civîn tên dêrê û tiştekî ji gotina Xwedê jî nizanin. Ew nizanin kitêba pîroz vekin, ew nizanin bê çi tê de heye. Ne bi kurdî ne bi erebî jî û ne jî bi dengê. Tiştekî ser nizanin. Û hene ew mirovê ê ku bawermend in, nizanin bixwînin binivîsin, Lê tu çi ji wan pirs kê ji Kitêba Pîroz ew dizanin, dikarin cewabê bidin. Çima? Ber ku Rihekî Pîroz di hundirê wa de heye. Ew Rihê Pîrozî di hundirê wa de ji wa re dide xuyakirin gotina Xwedê çi ye. Ma Rihê Kitêba Pîroz bi çi hate nivîsandin? Kitêba Pîroz ji me re dibêje ku Kitêba Pîroz bi navgîniya Rihê Pîroz hatiye nivîsandin. Rihê Pîroz da zarokên Xweda ku binivîsin, gotina Xwedê binivîsin. Îcar ev kesê hanê ê ku naxwîn û nanivîsin, tu pê tu dibînê ku her tiştî di Kitêba Pîroz de dizanin. Dizanin baweriya wa çi ye, dizanin bi kê bawerî anî û ew baweriya hanê di jiyana wa de xuya dike. Metel Miskîn ev bavekî ortodoks bû, li Misrî bû, Qubtî bû yanî. Bala xwe bidê bê çi gotin li ser vê baweriyê dibêje. Dibêje baweriya bi Mesîh ne nazariyek e. Baweriya bi Mesîh hêzek e ku dikarê jiyanê biguherîne. Te bala xwe dayê? Baweriya bi Xudan Îsa Mesîh hêzek e dikarê jiyana te biguherîne. Yanî wexta tu dibêjê baweriya xwe min bi Mesîh aniye yanî gerek e tu ku derê de xuya bikê ino jiyana te hatiye guhertin. Heger nehatibê guhertin naxwe weko te bawerî neanîne. Eynî ev a a ku Kitêba Pîroz li ber me dielimîne. Baweriya rastî bi Xudan Îsa Mesîh ne teorîk e an jî nazarîk e ku me bi dest xwe kiriye. Lê baweriya bi Xudan Îsa Mesîh hêza îlahî ye, jiyana me diguherîne û berê jiyanê, berê nû. di hundirê me de çêdike. Dihele dihêle ku em e'mal cedîde, karê ê nû li gor gotina Xwedê em di jiyana xwe de bikin. Ev e baweriya rastî bi Xudan Îsa Mesîh a ku Xuda dixwaze her mirovek ji me ew bawerî li ba wê nehebe. Baweriya bawerî hêz e. Hêza a ku dihêle ku tu berê qenc bikî, berê rind tu bikî. Ew ne tenê fikrek e. Bawerî hêz e. Jiyanê diguherîne. Şandî Bûlis di nameya Romyê de dibêje, Ez bi Încîla Mesîh fedî nakim. Çima? Dibê ji ber ku ew hêza Xweda ye ji bo rizgariyê, huwe quwwet Allah lil xelas. Hêza Xweda ye ji bo rizgariyê ji bo her mirovekî ku bawerî, bawer dike. Li kul men yu'min. Hêza Xweda ye ji bo rizgariyê, quwwet Allah lil xelas. Ji ber vê ya Bûlis dibêje ez ji Încîla Mesîh fedî nakim. Bala xwe bidiyê de Bûlis nabêje ku Încîl fikrek e, ramanek e. Lê belê dibêje Încîl hêz e. Ne fikre ye. Ne tenê nameyeke exlaqî ye, rîsale exlaqî, lê belê hêzek e ku jiyanê diguherîne. Bawerî li ser aqil tenê nasekine. Lê belê bawerî dikeve dil û can de. Bawerî dikeve dil û can de, mirov ji koka wî de diguherîne. Ji bingeha wî de wî diguherîne. Ew însanê ku baweriya xwe bi Mesîh anî, ew hêza hanê wî ji koka wî de diguherîne. Fikrê wî, armancên wî, ehdafên wî, her tiştê di wî de diguherîne. Nerîna wî ji mirovan re, Nerîna wî ji pêşerojê re, ji musteqbel re, nerîna wî ji dinyayê tevî re tê guhertin. Bala xwe bidî de gote rojeke tenê, rojeke. Ji sibê heya bi êvarê gote gotina Xwedê bixwînê. Tu gotina Xwedê bixwînê bi dil û can. Tu dixwînê ne ji bo ku tu zanî bê ka Xwedê çi dibêje. Tu dixwînê ji bo ku tu têr bibê. Tu bihêlî ku fikrê te û canê te têr bibê ji gotina Xwedê. Roja din sibê derkeft her derve tê bibînê tu li mirova dinerê bi nerîneke din. Tu li dinyayê dinerê bi nerîneke din. Çima? Ji ber ku tiştekî xeyrî dinyayê, tiştekî xeyrî tiştê dinyayê ket canê te de, ket fikrê te de. Xwîna te, fikrê te, çavê te, her tiştê di te de gotina Xwedê bi gotina Xwedê tijî bû. Cewaba xwe bidî de ev rojê di heftîk bê, 10 roj bin, di heftî bê, mehek bê, salek bê. Wexta ku tu ro bi ro gotina Xwedê dixwînê ji bo te têr bibê ji gotina Xwedê. Çi qasî jiyana te yê bê guhertin. Ji xwe jî tu dixwînê bi bawerî tu dixwînê. Tu dixwînê da ku ev gotinê Xweda di jiyana te de bi cî were. Tu ji bo wilo dixwînê. Şawil, Şawilê Tarsûsî, destpêkê de mirovekî gelekî ku li dijî dêrê disekinî. Mirovekî li dijî Mesîhiya disekinî. Ew ê ku baweriya xwe bi Mesîh tanî, Bûlis li wan digeriya. Wan digirt. Wan dida ber qamçiya. Wan dikir zindanê. Gelek xerabî bi wan dikir. Lê dema ku Mesîh dît, dema ku Mesîh bi wî re ber çavî wî hat xuyakirin, dema ku baweriya xwe bi Mesîh anî, Bûlis, Şawilê Tarsûsî, ew ê ku li dijî dêrê disekinî, ew Şawil bû Bûlis, ew kesê ê ku li dijî dêrê disekinî bû ew kesê ê ku mizgîniyê bela dike û îro gelek name hene di Kitêba Pîroz de ku wî nivîsandine, em ji wa fêr dibin, em ji wa dielimin. Baweriyê çi kiribû wî? Hêzeke ku jiyana wî guhert. Şawil ê ku Mesîhî digirtin wa dida ber qamçiya, li dijî dêrê disekinî, bû Bûlis ê ku li Mesîhiya digerê da ku gotina Xwedê li ber wan bielmîne. Da ku li wan kesa digeriya ew kesê ê ku hîn baweriyê bi Mesîh neanîne, da ku Mesîh nas bikin, dilê xwe ji Mesîh re vekin. Bûlis li wan digeriya. Bûlis bû ew kes, ew mirovê ê ku gelek name di Kitêba Pîroz de bi destê wî hatin nivîsandin. Bawerî berên berçav diafirîne. El-îman yuthmir a'malen melmûse, berên berçav, karên ê ku tu dikarê bibînê. Tu dikarê pê bihesê, tu dikarê dest bidibê de. Bawerî wan bara çêdike. Wan karê hanê çêdike. Yaqûb van gotina dinivîsînê di nameya Yaqûb de beşa didiya dibê, Birano ma feyda mirov çi ye dema ku bêjê baweriya wî heye lê karên wî yê baweriya wî bidin xuyakirin tune. Yanî ew karê ê ku baweriyê dide xuyakirin tune ye ba wî. Tenê bi gotin dibêjê baweriya min heye. Dibê ma feyda wî mirovî çi ye? Ma bawerî dikarî wî rizgar bike? Hel hel yeqdir îman en yuxellisehu? Bawerî tenê dikarê te xelas bike? Nikare. Nabêje ku bawerî gereke karê yanî gereke karê rind tu bikî ji bo ku tu xelas bibê. Yanî nabêje xelasî, rizgarî bi karê rind ve hatiye girêdan. Na. Lê belê karê rind ew berê baweriya te ne yanî ew berê tebîî ne. El-e'mal es-saliha hiye el-themar et-tebîî lil-îman el-heqîqî. Tu nikarî bêjî ez bawermend im lê karê te tiştekî din dibêje. Karê te yê baweriyê tune ne. Yaqûb dibêje ma feyda wî mirovî çi ye? Baweriya a ku tenê li ser gotinê dimîne ew baweriyeke mirî ye. Feyda wê tune ye. Lê baweriya rastî çi dike? Baweriya rastî karê rind dide xuyakirin. Karên berên berçav diafirîne. El-îman el-heqîqî. Wek ku min got, ew karê rind ne şertê xelasiyê ne, lê belê berê baweriyê, berê baweriyê ne. Xelasiya te, rizgariya te bi baweriya ku te bi Mesîh anî, bi wê te te xelasî stand. Lê karê rind ew berê wê baweriyê ye. Eynî wek ew dara saxlem dar a ku ti xerabî tê tune ne, ti nexweşî tê tune ne, berê xwe bi berdewamî didê, sal bi sal didê, mûsim bi mûsim berê xwe didê. Eynî bi vê rengê hanê ew mirovê bawermendê rastî, bawermendê ê ku baweriyeke rastî li ba wî ne heye, karê wî rind hene ê ku baweriya wî didin xuyakirin. Ew mirovê bawermend berê wî berê rindiyê ne, berê hezkirinê ne, berê xizmetê ne. Xizmetê dike, hez dike, karê rind dike. Bawerî jiyaneke nû dide mirov. Jiyaneke nû dide mirov. Di nameya Korontos de Bûlus van gotina dibêje, dibê, Ger kesek di Mesîh de be, ew afirekî nû ye. Tiştên kevin vaye çûn û yên gotên tev de nû ne. El-eşya el-etîqa qed madat huwe zel-kullu qed sara cedîden. Dibê çi destpêkê de yê ku di Mesîh de ne, afirekî nû ye, xelîqa cedîd e. Ji ber vê ya baweriya te, heger baweriyeke rastî ya, naxwe tu bûyî mirovekî nû, mirovekî ecer. Tu ne ê kevn î. Yanî li vê derê Bûlus nabêjê me, nabêjê ku baweriya me jiyana me nî kevn xweşik dike, wilo nabêjê me. Lê dibêjê jiyaneke nû dide me. Jiyaneke nû dide mirov. Baweriya bi Xudan Îsa Mesîh nahêle ku jiyana me yî kevn jiyaneke wilo bibiriqe. Pak bike, wilo paqij bike. Wek ku em tiştekî kevn tînin û em pak dikin. Na. Jiyaneke nû di me de çêdike. Ew ne ramaneke nû dide me, ne fikireke nû dide me. Lê çi dike? Ew na guhertineke bingehîn, texyîr cewherî di me de çêdike. Yanî çawa? Yanî mirovekî ji mirov ji enaniyetê diguherînê ber bi hezkirinê. Çima enaniyet ber bi hezkirinê be? Enaniyet ku tu tenê ji xwe hez bikî. Hezkirin tu ji xeyrî xwe hez dikî. Hezkirin tu didê. Enaniyet tu ji xwe re dixwazî. Hezkirin tu ji xeyrî xwe re dixwazî. Mesîh got çi? Got ji birayên xwe, ji birayê xwe hez bike mîna tu ji xwe hez dikî. Yanî tiştê tu ji xwe re dixwazî ji birayê xwe re bixwaze. Bawerî çi dike? Bawerî mirov diguherîne ji enaniyetê ber bi hezkirinê, ji tirsê ber bi hêviyê. Mirovek tirs di dilê wî de heye. Ev tirsa hanê dihele ku pê bihesê helak bûye. Lê bawerî dihele ku ev mirovê hanê tirs ji dilê wî derkevî, hêvî têkeve dilê wî de. Mesîh Xwedayê min e, wek ku Dawid dibêje, Xudan şivanê min e, kêmasiya min çênabe. Ji tirsê. Diguherînê ber bi hêviyê ve. Ji bindestiya gunehê wî wî dibe ber bi jiya ber bi azadiya rûmetê ve. Ber bi wê jiyana ku li gor daxwaziya Xwedê ye. Mirov bi vî rengî tê guhertin. Baweriya rastî mirov ji koka wî de, ji bingeha wî de diguherîne. Baweriya rastî vê vê dike. Bawerî baweriya a ku berê berê rind nade, ew baweriya hanê baweriyeke ku hatiye teşbîhkirin. Ne baweriyeke rastî ye. Ne baweriyeke ku Xweda dixwaze ji mirov re. Ew bawerî baweriyeke teşbîh ye. Lê baweriya ku Kitêba Pîroz li ber me dielibîne, ew baweriya hanê hêza vejînê ye, quwet qiyamê ye, hêza vejînê ye a ku di hundirê me de jiyan dike, jiyanekê çêdike. Dihêle ku berê karê rind ji me derkeve. Dihêle ku berê baweriya rastî bê xuyakirin. Ew berên berçav di hundirê me de çêdike. Baweriya rastî van di jiyana me de çêdike. Di dawiyê de xwişk û birayê min, îro pirsek li ber çavê me ye, pirsek li ber me ye, gerek em bersiva wê bidin. Ji dil û can gerek bersiveke bersiveke rastî, em ne bi xwe bikenin. Navbera xwe û nefsa xwe de em bersiva wê bidin, cewaba wê bidin. Ev pirsa hanê ji me re dibêjî îro cûreyê baweriyê ê ku tu dijî çi ye? Ma huwa new'el îman ellezî te'îş? Kîjan ji wa ye? Tu kîjan ji va baweriyê hanê tu îro dijî? Fikrek e? Qenaetek e? Hatina civînê ye? Xwendina kitêba pîroz e? Baweriya a ku tu îro dijî çi ye? Çi new e? Navê wê çi ye? Kîja bawerî ye? Çi dike di jiyana te de? Te guhertiye an jî hîn tu wek ê berê yî? An jî wilo tiştin di jiyana te de hatine guhertin? Çi newê baweriyê ê ku îro tu dijî? Baweriyeke nazarî ye, bi gotinê ye, lê baweriyeke ku jiyanê bi rastî diguherîne. Baweriyeke ku hêzek dayê te, ew hêza hanê jiyana te, fikrê te, armancên te diguherîne. Çi ye ew baweriya ku îro di jiyana te de ye? Baweriya te ew ke ew tiştî hanê ne an jî baweriya te ew baweriya a ku baweriya zindî ye, baweriyeke îman hey, baweriya a ku dilê te diguherînê, fikrê te diguherînê û berê jiyana nû di hundirê te de çêdike. Baweriya te ev e, lê baweriya te ew ê din e. Gerek em zanîbin baweriya bi Xudan Îsa Mesîh ne nazariyek e, Lê baweriya bi Xudan Îsa Mesîh hêza ku mirov ji hindir de diguherîne û dihêle ku ew bibe afirekî nû, xelîqa cedîde di Mesîh Îsa de. Ji ber vê ya gereke îro em vê li me bikin. Duaya me ev be, Ya Xudan, baweriyeke zindî bide min. Baweriyeke zindî bide min ku ne tenê baweriyeke bi gotin bê, lê baweriyeke ku jiyanê ji kokê de diguherîne. Jiyana min diguherîne û berê rûmetê ji bo te dide min. Yanî karê ku ez ê bikim rûmetê dide navê te. Bide min ya Xudan ez baweriyeke bi vî rengê hanê ez bi dest bixînim. Amîn. Were xwişk û birayê min em li pê bisekinin. Û em vê ji Xwedayê xwe bixwazin. Em bixwazin ku Xwedayê me bi rastî bihêle ku bihêle ku bi rastî ew bawerî li ba me hebe. Ew baweriya ku jiyanê diguherîne. Em dikarin bi hev re bi hev re çavê xwe damirînin. Tu dikarî navbera xwe û nefsa xwe de ew bersiv ew pirsa ku ew pirsa ku Xweda da destê te aniha pê bifikire. Û tu bi rastiya dilê xwe bersiva xwe bide. Baweriya ku îro tu dijî çi bawerî ye? Navê wê çi ye? Rengê wê çi ye? Ew bawerî te bi kî aniye? Li ber Xweda bersiva xwe bide. Xweda dizane heger bersiva te rastî ye an jî tu xwe pê qana dikî. Dua bike. Xudan Îsa Mesîh, te spas dikim ji bo hêza Încîlê a ku dilan diguherîne. Hêza gotina te ya Xudan a ku dilan diguherîne. Ez te spas dikim ji bo wê. Li me bibûre ya Xwedan ku me bawerî sînorek jê re çêkir û me hişt ku bawerî tenê bi gotinê bê. Tenê li ber aqil bisekine. Derbasî dil û can nebe. Me nehişt ku baweriya me dûrtir ji aqilê me hebe. Derbasî dilê me bibe, derbasî rihê me bibe, derbasî nav di nav rehê me de bimeşe. Me nehişt ku bawerî bigihê wê derê ya Xwedayê. Bi dema ku em hêza baweriya rastî, baweriya zindî em xitîbar bikin di jiyana xwe de. Baweriya rastî a ku jiyaneke nû di me de çêdike û berê baweriya rastî dide me. Ew berê ê ku rûmetê dide te. Ew berê ê ku dema mirov dibînin di jiyana me de navê te pîroz dikin, rûmetê didin navê te yê pîroz. Bihêle ya Xudan ku em şehde bin. Şehdeyê wê baweriya a rastî bin. Ew baweriya a ku hêzek e ji bo jiyana nû ye. Em şehdeyê wê baweriyê bin. Ne şehdeyê baweriyeke bi gotin bin, baweriyeke nezarî bin. Lê ya Xwedan em baweriyê wê, wê em şehdeyê wê baweriyê bin. Ew baweriya a ku hêzek e ku jiyaneke nû dide mirov. Bêhne ya Xwedan bi karên xwe, bi jiyana xwe, bi fikrên xwe, bi axaftinên xwe em şehdeyê vê baweriyê bin ey Xwedaya me. Baweriya ku jiyanê diguherîne. Baweriya ku rûmetê dide te. Baweriya rastî a ku te bi gotina xwe da ber çavê me. A ku te bi gotina xwe bangî me kir ku em wê baweriyê bijîn. Bere navê te pîroz be ey Xwedayê me ku Tu wê derfetê didê me, em wê baweriyê bijîn. Em navê te pîroz û bilind dikin, ji ber ku tu Xwedakî hêja yî, tu Xwedakî dilovan î, tu Xwedakî hezkirin î hey Xwedayê me. Em navê te pîroz û bilind dikin û em te spas dikin hey Xwedayê me ku te zarokên me jî parastiye, te daye zarokên me jî ku ya Xwedan bi vê baweriyê bijîn. Ev baweriya rastî, Ev baweriya ku hêzeke ku jiyaneke nû dide, jiyanê diguherînê bi navê Xudan Îsa Mesîh e. Spasê Xudan ku di dengê zarokê xwe dibîsê û tu xwestekê wan yê ku li gor daxwaziya te ne tu bi cî dînê. Bira navê te pîroz bê ji anha heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de didomînê. Amîn.